هدار دلال یا خوشکا من و برای من هرو ام دخازن سر پاتیشای عزمانا بوگینن او سر پاتیشای عزمانا لدنیای هاتبی و شردن لچاوا مسر پاتیشای عزمانا زانی ما چاوا جیان ابدین و جیان هرهری دمالا خوده دا مزانی ما ده شخصا کی دا زانی؟ ما ده شخصا برخه خوده دا مزانی ما ده مسیح دا زانی کس نکنه سر پادشای عزمانا زانبه غیری او عزمانا هاتی کی بو او عزمانا هات؟ کی بو او جم باوه میل عزمانا هات؟ او خلاصکار دنیای مسیح بو او دخوازه کلمه باوه خال هر کس که گینه جیانا ابدین ده شخصا مسیح دایه کاملا او جیانا ابدین تیخ دلی و هنجی جیان ابدین بسینن گهداره دلان و هنجی خلاص ببن اگر هن دل ندنوی هن خلاص نابن هنه ده گناه خدا بمرن هرو ام دخوازن کلمه خوده هن بویدو و هن بدنگ ام بوگینن مزگینک دلال مزگینک آشتی و حسکرین ام تیخن دلی و هن راحتی ببینم و مسیح ام نکنن درباز بن سر پادشای ازمانا او ده شخصا ویدای سر پادشای ازمانا Mizginiya İsa Mesih Ligor Meta Beşa Yekemin Kitêba malbata İsa Mesihê kurê Dawudê kurê İbrahîm ev e. İbrahîm bavê İshak bû. İshak bavê Aqub bû. Aqub bavê Cehuda û birayên wî bû. Cehuda bavê Perez û Zerah bû ku diya wan Tamara bû. Perez bavê Hesrûn bû. Hesrûn bavê Aram bû. Aram bavê Aminadav bû. Aminadav bavê Nehşon bû. Nehşon bavê Salmon bû. Salmon bavê Boaz bû ku diya wî Rexab bû. Boaz bavê Oved bû ku diya wî Rut bû. Oved bavê Yeşa bû û Yeşa jî bavê Davud padişah bû. Davud bavê Silêman bû. Diya wî jina Uriya bû. Silêman bavê Rehoboam bû. Rehoboam bavê Ebiya bû. Ebiya bavê Asaf bû. Asaf bavê Yehoşafat bû. Yehoşafat bavê Yoram bû. Yoram bavê Uzya bû. Uzya bavê Yotam bû. Yotam bavê Ahaz bû. Ahaz bavê Hizkiya bû. Hizkiya bavê Minaşe bû. Minaşe bavê Amos bû. Amos bavê Yoşiya bû. û Yoşiya jî bavê Yexoniya û birayên wî bû ku di dema sirgunbûna Babilê de çêbûn. Yexoniya bavê Şaltiyel bû ku piştî sirgunbûna Babilê çêbû. Şaltiyel bavê Zerubabel bû. Zerubabel bavê Abiyud bû. Abiyud bavê Elyaqîm bû. Elyaqîm bavê Azur bû. Azur bavê Sadok bû. Sadok bavê Axîm bû. Axîm bavê Elyud bû. Elyud bavê Elazar bû. Elazar bavê Metan bû. Metan bavê Aqub bû. û Aqub jî bavê Usivê mêrê Meryemê bû. Ji Meryemê jî İsayê ku jêra Mesih tê gotin çêbû. Bi vî awayê ji İbrahîm heta Davud 14 nifş, ji Davud heta sirgunbûna Babilê 14 nifşên din û ji sirgunbûnê heta Mesih jî 14 nifş derbas bûn. Bûyîna İsa Mesih jî bi vî awayê çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Ûsiv bû. Lêberî ku ew bizewcin û bigîjin hev, xuya bû ku ew bi Ruhê Pîroz bizaroye. Dergistiyê wê Ûsiv mirovekî rast bû
û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê, wî niyet kir ku wê bidizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî, milyaketekî xudan di xewnê de lê xuya bû û jê re wiha got: Ey Yusufê kurê Dawud, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jinitî bînî. Çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji Ruhê pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî İsa deynî. Çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn, da ku peyva xudan bi devê pêxember gotibû bêcî. Vaye, keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. û ê navê wî Îmanuel deynin. Ku bê wergerandin, Xwedê bi me re ye. Gava ku Ûsif ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê xudan jê re gotibû kir, û Meryem ji xwe re bijinîtî anî. Lê ew neçû bawê, heta ku wê kurê xwe anî. û wî navê zarok İsa danî.